Navêm Şîrîn Silêman e, ez qad ferîqa Merkeza Heyva Sor ya Kampa Newroz de me. Tê berê malbatê me yê di Kampa Newroz de malbatê me yê Til Temer bûn, yê Serê Kaniyê bûn û malbatê me yê Efrînî jî berê di vir de bûn. Malbatê me kevin 971 malbat bû. Tê ev malbatê me Efrînî jî vê talî hatin 209 malbatê me Efrînî jî hatin. Yanî giştî malbatê cem di Kampa Newroz de 1180 malbat e. 5962 kes di cem di kampê de dimînin. Ji bo xedematê me merkezê em diqedimînin wek Heyva Sor nuqta 24 saet vekiriye. Îdafî seyare îsafê jî. Xedematê me em diqedimînin doktorê daxilî ye, yê atfala ye, nîsaî ye. Beşê me yê de'm nefsî heye, yê tesqîf sehî heye, cema sedelê jî li vê derê heye li merkezê de. Wek min gotî êno nuqta 24 saet feal e û ji milê sere îsafê ve, milê taqmê tibî ve mis'if in, şofêr in, ev hemû tê de hazir dibin. Em bi şekilekî rojane em istiqbala muraciîna dikin, em ji nexweşî me tên serdana me ya merkeza me dikin. Ji digihê notê heta 100 kesî ji her sê beşa, beşê daxilî û atfal û nîsaiyê. Xurfa îsafê jî li halê wê tît ew ji ser îsafê 24 saet e ew istiqbala wê digihê 40 heta 50 kesî rojane. Ez daxwaziya xwe talî bêjim, ez bi hêvî me ev malbatê me her çi kesê malbatê di kampa de bê, di medarisa de bê, camiye de bê hemû vegerin malê xwe.